Ev çend rojin rêxistina DAIŞ'ê ya terorîst derbasî nava bajarê Hesekê ya Rojavayê Kurdistanê bûn û piraniya hêzên rejîmê û milîşyatên bi ser ve xwe ji nav bajêr vekişandin û bi hezaran welatiyên Kurd û Ereb ber bi bajarên din yên aram penaber bûn. Derbarê rewşa dawî ya bajarê Hesekê îro hejmarek top taxa Salihê ya Kurdan ketin li nêzîkî dibistana Can Hecar û nanxaneya Salê. Her wiha li taxa Xiwêrane komek ji çekdarên rêxistina DAIŞ'ê derbasî wê taxê bûn û şer û pevçûnên giran bi hêzên rejîmê û milîşyatên bi ser ve rû dan. Her wiha li taxên Vêlat, Vêlat El Humur, nexweşxaneya zarokan, ewlekariya tawanan û taxa Meslex jî şer û pevçûn di navbera heman aliyên navborî de berdewam in. Her wiha hejmarek top li taxa eskeriyê ketin û balafirên rejîmê şaxê sotemeniya Hesekê ya bi navê Satko bi bombebaran kirin. Îro hêzên YPG'ên bi ser partiya PYD'ê ve taxên Ezîziyê, Xezil, Neşwa, her wiha navenda hêzên mîlîşya bi revaniya niştîmamî bi temamî kontrol kirin. Li alîkî din li gundewarên bajarokê Tilibrakê, hêzên YPG'ên bi ser partiya PYD'ê ve her sê gundên bi navê Kaka Seîd û Milrûs û Gaziya El Şêx yên ku 8 kîlometran dikevin başûrê bajarokê Tilibrakê ji destê çekdarên rêxistina DAIŞ'ê derxistin.